Ger digotin digot çete hezaran di Reqayê de û kes nikare xeta wan derbas bike ew bike. Zaten em dest pê kirin wek em şervanê YPK wana. Em dest pê kir em ketine de yani em çiqem pêş de çûn jî em çiqem hemir devên pêş de pêş de diçin. Yani çete yani moralê wan carekî deşkest. Yani Yanî weke ew hêzekî em bêjin DAIŞ'ê wisa şer bike û hundirê wekî taxa Reqayê de wekî taxekî DAIŞ'ê de şer bike ew hêzî cem wan nema. Çima ber em derbasbûn derbasbûnekê wisa bi êjmarekî zêde bi bi germbûnekê bi ewekê wisa me çarpêş kir me ev taxana wisa hate girtin yanî me baweriyakî wisa em bêjin DAIŞ'ê em taxana em rêzgar bikin em bigihin Sûrê me destpêkê wisa bawer nedikin me digot DAIŞ'ê zû zû ev ciyana ber nade zû zû yanî ev cî xwe nakşê bes hema disa jî şer jî dikin û çatişme jî derdikevin bin wan çatişma de yanî nikanin hêzekî DAIŞ'ê yanî pişta wan şikestiye nikanê. Hey! Hey!